Belê godervanê delal selam û rêza min ji we hemiya re. Min li ser gundê xwe Dizordiyê helbestekî nivisiye ez ê bişînim ji gelê Dizordiyê re bila ew jî ji min re duha bikin înşallah. Dizordî, şên û abaya dizordî. Tiji bi bîn û bereket e dizordî. Lehenga çem û kaniya dizordî. Xuşxuşa çemê ortê dizordî. Diherike nava erez dizordî. Bihara wî rengîn e dizordî. Bi çayîr û çîmen e dizordî. Bi ken û bi heneke dizordî, bi mêvan û bi perwere dizordî, bi hurmet û xizmete dizordî. Dizordî. Palan tokan li piştê ye dizordî, gundê jor li teniştê ye dizordî, bi mele û medrese ye dizordî, bi îlm û urfan e dizordî, Gundekî pir hêja ye Dizordî. Orta çiyan da pal daye Dizordî. Ser tatosê nav daye Dizordî. Li Tekmanê reng daye Dizordî. Erzurumê deng daye Dizordî. Dizordî xaş Dizordî, Dizordî. Warê Egît û Şêranî Dizordî. Sadiq Qandîl nivisiye, Gelê me yê Dizordî jî înşallah godar dikin, begem dikin, ji me re jî duha dikin. Ê hetanî xweş bim jî gundê xwe ji bîr nakim. Selam û rêza min ji hemû Dizordê re li ku dibe ew zane. Di dinyayê de li ku dibe ew zane, her kî Dizordî kî dibe ew zane. Selam û rêza min ji hemiyan re. Êvar baş ji we re.